Çağa bixir. İro ez ê li ser gotina eskerê Romê biaqifim. Gelo Kurd çima dibêjin eskerê Romê? Em gelek caran di stranên dengbêjan de û di qêrîna dayikan de gotina eskerê Romê dibîzin. Ev bibêj derbasî gotinên pêşiyan jî bûye. Giregirên me gotine bextê Romê tune ye. Dema ku ciwanek dibe şoreşker dê û bav jê re dibêjin tu carî teslîmî Roma reş nebe. Gelo çima Kurd gotina askerê Romê bikartînin? İsa Nurî Paşa di pirtûka xwe ya bi navê serhildana Çiyayê Araratê de qala vê bibêje dike û dibêje Kurdistan demekê dirêj rastî êrişa Romîyan hat. û piştre gelek car wêran bû. Dema ku kesek xwarinê xwe pit dixwe Kurd jê re dibêjin eskerê Romê li pey te ye. Rom ji Rojava dihatin û Kurdistanê wêran dikirin. Ji vê demê û vir de Kurdan her êrişekê Rojava wekî êrişekê Romî penasêkirine. Ji ber ku ji aliyê Rojava ve êrişî Kurdistanê kirin, navê Osmaniya jî kirin eskerê Romî. Di dema serhildana Araratê jî gelê me ji leşkerên Tirkên dagirker re gotin eskerê Romê. Ev axaftina İsa Nurî Paşa kitêbê wî de derbas dibe, navê kitêbê Ağrı Dağı İsyanı. Yani serhildana Çiyayê Araratê. Weşanên met çap kiriye 1992 li İstanbulê rûpela 23 hûn dikarin vê axaftinê bixwînin. Yekçî gotina askerê Romê di stranan de jî derbas dibe. Wek minak dengbêj saliyê biro stranek li ser İsa Nurî gotiye askerê Romê yani artêşa Tirk ku ne bi şer bi balafiran êrişî herêmê dike dengbêj vê rewşê rexne dike. Ka em binêrin dengbêj wan rojan çawa nîşanî me dide û gotina Romê çawa bikartîne. İsa Nurî Paşa dinêhêre bi durbûnê li Erdîşê li Gola Wanê leşkerê Romê tune ye li meydanê. Ji teyaran bombe dibare li ser egîdên Kurdistanê. Biroyê hesê kire Gazî got hûn ne mêrin ne camêrin dijminî bêbextî nîne şer karê egîd û mêran e wek mêran derkevin meydanê bila dünya temaşeke ka kî berxe kî berane. Stranekçî li ser Xalîs Begê Sibkî ku di serhildana Çiyayê Araratê de cî girtibû tê gotin Xalîs Beg dema ku bangî kurê xwe Ahmet dike wisa dibêje. Ahmedo lao çê be çê bixebite eskerê Romê Roma reş zalim e bihûra çemê muradê li me biriye dê tu dîna xwe bidê ji êvar da koka mêr û agîdên me aniye. Ev her du stran di kitêba Yılmaz Çamlıbel de derbas dibe. Navê kitêbê Gilî Dağ Bêxwedî nîne. Ev kitêb weşanên deng li İstanbulê çap kiriye sala 2005. Ev kitêb ji bo min gelek girîng e. Çima di vê kitêbê de 30 stran hene li ser şehîd û tekoşerên serhildana Araratê. Yani kitêbek rastî jî lêkolnek baş kiriye Yılmaz Çamlıbel. Em stranekî cuda jî ez mînak bidin strana Seyadê Şamê. Stranê Seyadê Şamê jî em rastî îfadeya askerê Romê tên. Ev derdê xwe wisa tîne ziman. Ezim Seyadê Şamê
Frare deste Rome penaberim le revani. Ve straneji verger û nivîskar Reşat Sorgul parvekirî bû. Hûn dikarin malpera Reşat Sorgul dosyaya Seyadê Şamê qulingê birîndar godar bikin. Ev gotin timekoda vê gotinê jî 0125 e. Herî dawî em strena lo xalo ji xwe re mînak bigirin. Fotoyê hodik dibêje Vere lo xalo ez xarzê te me Vez girtî me xeribiyê me Ez girtiyê kela welatê di Romê me Lingê min qeydene Destê min mîna kelemçene. Hûn dikarin vê stranê jî kitêba Cevat Merwanî 4 cildin di cilda siyemîn de rûpela 478 de hûn dikarin hemû stranê bixwînin. Navê kitêbê jî Stranên Arşîva Radyoya Êrîvanê 4 cildin. Ev cî arşîvaka giring e ji bo mûzîka Kurdî. Hevalê nêja ev bivêja askerê Romê di ferhengan de jî derbas dibe. Di ferhenga zana farqînî de di maddeya Romê de ev agahî tên dayîn. Rom yek, Rom Bizans, du yani wateya xaya duyemîn Rom Osmanî. Roma reş Osmanî, Roma rûtuk em dibêjin Osmanî, ji gotina Roma xayîn re jî em dibêjin Osmanî. Herî dawî ez ê kitêbekê jî mînak bidim. Di Pirtûka Ahmet Tigris a bi navê gotinên pêşiyan de jî maddeya Romê cî girtiye. Tigris ev mînak dide. Rom neyare, Osmanî korê mare. û vê gotinê wa ravedike mabest devletên Rom û Bizans e. Tê balkişandin ku Osmanî ji wan xerabtirin. Hevalê nêja herî dawî ez vê bêjim yani em ji dagirkerên ku rojhilat tên yani mesela ji Rûsan re nabêjin askerê Romê. Ji Farsiyan re em nabêjin me ne gotiye askerê Romê. Em tenê wek İsa Nûrî Paşa gotiye em tenê dagirkerên ku ji Rojava tên re me gotiye. Çima? İmparatoriya Roma pişt re jî İmparatoriya Bizansê 1500 sal me askerê Romî dîtine. Lo me jî av gotin di nav zimanê Kurdî de rûniştiye em her dagirkerên Rojava re em me gotiye askerê Romê. Xatirê me.